Zanayên me nasnama gelê me ne. Ev e dirûşmê yekem konferansê zanistî li dor Şêx Tahirê Şûşî li Kolîca Perwerdê li qeza Akirê hat encamdan. Ev konferanse bo mawê du rojan dê berdewamiyê ket we 23 semînar li dor jiyan û berhem û edebiyat û îslam û helbestê û zanistên Şêx Tahirê Şûşî dê hên pêşkêşkirin. Gelê Kurd jî wekû hemû gelê dîkê di Kurdistanê xwedan dîrokeka pir serwerî ye. Kesan jî hebûyîne li pişt vê dîrokê û li hemû aliyan xizmet û xebat kiriye layanê roşenbîrî, edebî, ayînî, siyasî û hemû layekî. Lewma wextê ku bihên ev kesane di xizmet kirî û berhem û xebata wan kirî bihênîn bêxîne ber destê zanistî û lêkolînê ser bêne kirin, Ev e dîbîte berhemek bo nifşêt me yê di ayinde, lewma em hemderd dibêjîn erkê zankoyê bi tenê ew nîne ku nifşê nû pê bigihînin li rûyê perwerdeyî û zanistî ve, belkû divê li hemî lanê dike vekolana biketin û nexasme dîroka me jî êkî li wan aliya ye. Yek ji vekoleran behsa hizirmendî û çalakiya Şêx Tahirê Şûşî di edebiyat û zanistê mirovatî de dike. Ku ji wê avakirina kesatiya mirovê Kurd li dîv hizra wî û bîr û bawerê di pakên Îslametiyê, ku em bişên civakekî saxlem, civakekî pêşketî, civakekî ku mirov û mirovatî tê de qîmetê xwe bizanit û êdî jiyana vî miletî, kulturê vî miletî, turasê vî miletî, şaristaniyeta vî miletî, Kurd jî wek ku netewe li gel her miletekî dî bişêt ku li gel vê jiyana henê rolê xwe bibît û bijît. Şêx Tahirê Şûşî gelek berhem li paş xwe hêlane. Doktor Hemza Tahir Şûşî behsa wan berhema diket yên niha kar tê de tête kirin ji bo çapkirinê û rizgarkirina wan ji berzebûnê. Berhemê Şêx Tahirê gelek in. Me heta noke sê çap kirîn, du kurdî ne êk erebî ye. Berhemê mayî jî dîsa gelek in, ew jî ber ber çapê ne hindek ji wan. Yê ji hemiya giringtir Mu'cîzatê Pêxemberî ne, 2000 beyt in, şe'r in, bi her dîsa badîniya me ya vehandî. Dîsa me kitêbeka dî hey ser ilmê erûdê ye bi erebî, Urcûzeka Şêx Me'rûfê Nûdihî ye, Şêx Tahirî ya şerh kirî, ew jî dîsa ya li ber çapê. Dîsa jiyannama pêxemberî kurtejînek e, bi erebî ya nivîsî bi xetekî gelekî ciwan. Îhtîmal e ew ê hema skener keyin û bi eynî xeteyî bête xwarê. Ev e ne yanî kitêbê nûke ev ê ku li ber destê me û ê dî jî teelîqat û hewamiş şuruhatê tû ser kitêba û ser ulûmê yê zanistî ew gelek in. Ew mihtacê dîrasatê vekolînê yê telebê macistêr û doktorayê ne. Şêx Tahirê Şûşî li sala 1917 li gundê Şûşê ser bi qeza Akirê ji dayik bûye we li 29 ê 12 1961 ê wexera dawiyê kiriye. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.